Dema xweş be bînerên hêjeyê roj 16 Adar 2021 ji rojan roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên ku li seranserê cîhanê rodan em ê hewl bidin di nava 20 deqe ji nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja hikûmeta Wîfaqî ya Lîbyayê bi fermî desthilat radestê hikûmeta nû ya bi serokatiya Abdulhemîd El Debîbe kir. Îro li paytexta Lîbya Terablosê merasîma radestkirina desthilatî pêk hat. Di merasîmê de Serokê Meclisa Serokatiya Mihemed El Menfî û Serokwezîrê Hikûmeta nû Abdulhemîd El Debîbe her wiha Serokê Hikûmeta Wîfaqê Feyz El Serrac û Wezîrê Karên Derve yên berê Fethî Paşa Axa amade bûn. Serokê Hikûmeta Wîfaqê Feyz El Serrac hêviya serkeftinê ji hikûmeta nû re kir. Serokwezîrê Hikûmeta nû Ebdulhemîd El Debîbe jî diyar kir ku ji bo avakirina Lîbyayê erkên ku dikevin ser milê wan wê pêk bîne. Doh, Serokwezîr Ebdulhemîd El Debîbe bi amadebûna nûnerên navneteweyî sonda destûrî li parlamenterî xwar. Serokê Parlamenê Aqîle Salih daxwaz ji hikûmeta nû kir ku ji bo derxistina çeteyên biyanî ji Lîbyayê bixebite. Dewleta Tirk û Amerîkayê li ser derxistina çeteyên Sûrî yên ku dewleta Tirkiyeyê ew şandine Lîbyayê li hev kirin. Li gorî Sky Newsê ku agahiyên xwe dispêre çavkaniyan dewleta Tirkiye û Amerîkayê li hev kirine ku di nava 15 rojan de çeteyên Sûrî ji tevahiya axa Lîbyayê derxînin. Çavkaniyan destnîşan kirin ku Danûstandinên mezin a li ser asta balyozên Amerîkayê û dewleta Tirkiyê li Lîbyayê derbarê derxistina çeteyan de pêk hatiye. Heman çavkaniyan anîn ziman ku du rêyedarên Lîbê bendên lihevkirinê şopandine. Çavkaniyan destnîşan kirin ku balefirên Afrîkayê û balefirên dewleta Tirk dê çeteyan ji balefirgeha Meytîqa ya navneteweyî veguhêzinin Tirkiyê û piştre jî derbazî Sûriyê bikin. Piştî agahiyên derbarê lihevkirinê, çeteyan yekser amadekariya derketinê kirin. Li gorî lihevkirina leşkerî ya bi hikûmeta Wîfaqê re, dewleta Tirk balefirên keşfê û şêwirmendên leşkerî û piştre jî dest bi şandina çeteyan ji bo Lîbyayê kir. Her wiha piştre çeteyên Sûrî jî şandin Lîbyayê. Sîstema parastina esmanî ya S 400 ya ku ji aliyê Rûsyeyê ve tê hilberandin her di hedefa NATO û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de ye. Piştî ku Tirkiye S 400 ji Rûsyeyê kirî welatên endamê NATO bertek li dijî vê yekê nîşan dan. Sekreterê Giştî yê NATOyê Jens Stoltenberg di axaftina xwe ya li Parlamentoya Ewropayê de Careke din îşaret bi vê yekê kir û got, Ji ber ez çarsedan û çend mijarên din di navbera wan û Tirkiyeyê de fikirandin û nêrînên cuda heye. Ji roja ku dewleta Tirk sîstema parastina hewayî ya S 400 a Rûsî kirî û heta niha ji nava endamên NATO bertek derdikevin. Her çiqasî di serdema rêveberiya Serokê berê yê Dewletên Yekbûyîn Amerîka Donald Trump de helwesteke cidî derneketibe jî, lê bi hatina rêveberiya nû ya Amerîkayê re helwest zêdetir bûne. To setting up military field hospitals and securing borders. Sekreterê Giştî yê NATO'yê Jens Stoltenberg di civîna Parlamentoya Ewropa ya Parastin û Karê Derve de li ser têkiliyên xwe yên bi Tirkiyê re axivî. Stoltenberg têkiliyên xwe yên bi Enqereyê re bi fikarên zêde bi nav kir û wiha got. Min fikarên xwe yên zêde anî ziman. Weke hûn hemû dizanin di mijara Rojhilatî Derya Spî de kirîna Tirkiye S-400 yên Rûsî û li ser têkiliyên maf yên li Tirkiyê fikirandinên me ji hev cuda ne. Hinek pirsgirêk hene. Jens Stoltenberg bal kişand ser navbeynkariya xwe ya ji bo çareserkirina pirsgirêka di navbera Tirkiye û Yûnanistanê de. Piştî ku dewleta Tirk sîstema parastina hewayî ya Rûsî kirî, di navbera NATO û Enqereyê de aloziyê dest pê kiribû. Rêveberiya Joe Biden jî bi hatina li ser kar re li dijî Enqereyê dest bi ferzkirina cezayan kir. Di vê çarçoveyê de çar rêveberên di piştesaziya Tirkiyê de kar dikin li lîsteya cezayan hatibûn zêdekirin. Belê her em bi NATOyê dewam bikin, wezîrên karê derve yên welatên endamên NATOyê wê bi mijara Afxanistan û Iraqê civîneke rû bi rû li dar bixin. NATO têkildarî civînê daxuyaniyeke nivîskê weşand û diyar kir ku wê civîn 23 24 Adarê li navenda NATO ya Brukselê pêk were. Wezîrên beriya niha bi riya vîdeo konferansê civîna xwe li dar xistibûn. Piştî salekê cara yekê ye ku wê wezîr bi awayeke rû bi rû li hev bicivin. Di jimara kêm de jî be ji ber hatiye dayîn ku rojnamevan jî beşdarî şopandina ji bo civînê bibe. Beriya civînê bi 72 saetan ji rojnamevanan encama testa PCR wê were xwestin. Di civîna wezîrên derve yên NATOyê de mijara sereke Afxanistan û Iraq e. Beriya niha di meha Sibatê de wezîrên parastinê yên NATOyê civiyabûn. Mijara sereke ya civînê, peymana Dewletên Yekbûyên Amerîka bi Talîbanê ku wê heta yekê Gulanê hêzên xwe ji welat vekişîne bû. Lê heta niha NATO biryara vekişandine yan jî mayîna hêzên xwe yên li welat nedaye. Dewletên Yekbûyên Amerîka, Îngilîstan, Almanya û Fransa serokên hikûmeta Şamê Beşar el-Esed berpirsyarê aloziya Sûriyeyê dîtin û gotin ji bo cezakirina hikûmeta Şamê wê zextên xwe bidomînin. Wezîrên Karê Derve yê çar welatên navborî li ser mijarê daxuyaniyeke hevbeş weşandin. Wezîran diyar kirin ku hikûmeta Şamê û alîgirên wê ji êşa ku deh sal in li welat heyî berpirsyar in. Hate gotin, niha ji nîva welat zêdetir pêwîstiya wan bi alîkariyê heye. Welatan daxuyan kirin ku divê hikûmeta Şamê careke din bi lez li danûstandinên siyasî vegere. Wezîran anîn ziman ku hilbijartina serokkomariya ku li Sûriyeyê tê xwestin pêk were bi nedadmendî bi nav kirin û gotin, ev yek di qada navnetewî de wê ti rewabûneke ji hikûmetê re çêneke. Her çar welatên navborî diyar kirin ku wê hikûmeta Esed nekare ji saziyan sizayan xelas bibe û ji bo vê yekê jî wê zextên xwe bidomînin. Di dawiyê de banga rawestandina şer hate kirin û teqezî li ser wê yekê hate kirin ku tevî alîkariya mirovî wê piştevaniya tevahiya hewldanên nûnerê Netewên Yekbûyî taybet bi Sûriyeyê Geir Pedersen jî were kirin. Berdevkê Wezareta Parlamenê ya Iraqê ragihand ku li Iraqê rêjeya hejariyê gihiştiye nêzî 25% û jimara hejaran jî 10 milyon kes zêdetir bûye. Berdevkê Wezareta Parlamenteran ya Iraqê Abdulzeher Hindawî diyar kir ku li qonaxa yekemîn ya serhildana vîrusa koronayê ya li nava salên 2020 de rêjeya hejariya li Iraqê zêde kiriye. Ebdulzehr Hendawî da zanîn ku ev rêje gihiştibû 31.7 ango piştre jî careke din daketiye 24.8%. Hendawî li ser serjimariya giştî ya niştecihan jî ragihand ku amadekariyên wan dewam dikin û got, Ger nexweşiya koronayê kêm bibe û budçeya pêwist ku tê xwestin pêşkêş bikin wê çê bibe, ger ev pêk neyê encamdana serjimariyê zehmet e. Hejariya ku heyî li Iraqê jî xwepêşandan û pevçûnên navxweyî zêde kiriye. Li Bexda û çar parêzgehên din yên li Iraqê li dijî kuştina çalakvan û qedexeya hatinûçûnê xwepêşandan dewam dikin. Xwepêşandêr daxwaza cezakirina kujeran û binçavkirinan û her wiha îstifakirina berpirsên xwecihî û derfetên kar dikin. Li Necefê careke din xwepêşandêr li dijî hikûmetê çalakiyeke berfireh li dar xistin. Belê navendên Amerîkayê yên li Iraqê careke din bû hedefa mûşekan baregeha Beled Cawî ya Amerîkayê ya li bakurê Bexdê û gundê Ebû Hesen bi heft mûşekan hatin armancgirtin. Şevê din li dijî baregeha Beled El Cawiyê ya leşkerên Amerîka li Bexdayê êrişek pêk hat û du mûşekên katoşan li wir ketin. Li gorî Navenda Ragihandina Ewlehiya Bexdayê, her du mûşek ji gundekî parêzgeha Diyallayê hatine avêtin lê ti ziyan çênebûne. Di heman demê de gundê El Ebû Hesen ê nêzî baregeha Amerîkayê bi pênc mûşekan hate armancgirtin. Heya niha jî ti aliyan ev êriş li ser xwe negirtiye û sê Adarê Amerîkayê ji ber êrişa li dijî baregeha Eyn El Esed hatibû kuştin. Şefê Fermandariya Leşkerî ya Rojhilata Navîn ya CENTCOM ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê General Kenneth McKenzie diyar kir ku ew naxwazin li gel Îranê şereke bikin lê eger êrişek li dijî wan pêk were ew ji bersivdayînê re amade ne. Kenneth McKenzie derbarê mijarê de ji televizyona LBC ya Libnanê re axivî û wiha got, Washington di nava du salên dawiyê de zexteke zêde li ser Îranê da meşandin. Lê rêveberiya Joe Biden niha vê yekê dinirxîne. Mike Kenzie operasyonên ku Husên Yemenê li dijî Erebistana Siûdî pêk têne bi çalakiyên ber bi êrişê pênase kir. Şefê Fermandariya Leşkerî ya Rojhilata Navîn ya CENTCOM a Amerîkayê êrişên ku li dijî hêzên wan yên li Iraqê pêk tên jî spart Îranê û ev tişt anî ziman. Li dijî êriş û gefên tolê yên Îranê ku ji ber kuştina Qasim Silêmanî pêk tîne, hêzên Amerîkayê amade ne bersivên pêwîst bidin. Li gorî daxuyaniyên ku ji aliyê artêşa Libnanî ve hatiye dayîn, Mike Kenzie tevî Konsulxaneya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê yê li Beyrûtê li gel Serokê Fermandariya Libnanê Joseph Aoun re hevdîtinek pêk aniye. Our thoughts and prayers are with the friends and families of those killed and wounded, and we wish a speedy and full. Îngilîstan li dijî gefên Çîn û Rûsya ku ji bo xwe metirsîdar dibîne wê serikê mûşekên nukleerî zêde bike. Îngilîstanê di warê parastin, ewlekarî û polîtîkayên derve de wê sererastkirineke berfireh bide destpêkirin. Di vê çarçoveyê de wê 50% serikê mûşekên nukleerî zêde bike. Hikûmeta Londra 80% serikên nukleerî dixwaze rêjeyê zêde bike û bigihêne 260. Tê payîn vê plana xwe jî di nava rojên pêş de eşkere bike. Rojnameyê The Guardian û The Sun jî ragihand ku hikûmetê ev demeke dirêj e li ser mijarê xebatekê dike û heta li ser hûrgiliyên wê jî agahî di çapemeniyê de derketibû. Tê gotin li ser mijarê hikûmeta Londra di nava demên dawiyê de hîn zêdetir bi Pekin û Moskowayê re li ser mijarên sîxurî, êrîşên sîber û mafê mirovan xebateke dîplomatîk meşandiye. Li gorî vê, Îngilîstan Rûsya bi gefeke çalak û Çîn jî bi şêwazeke hîn rêk û pêk pêş dikeve pênase dike. Di navbera Koreya Bakurî û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê de careke din peyamên gefxwarinê dest pê kiriye. Beriya serdana Wezîrê Karê Derve ya Amerîkayê Antony Blinken ya ji bo Koreya Başûrê ji Pyongyangê bertek derket. Xwişka lîderê Koreya Bakurî Kim Jong Un Kim Yo Jong. Di axaftina xwe ya li gel ajansa welat KCNA gef li Washingtonê xwar û got, Ger Amerîka dixwaze di nava çar salên heyî de baş razê, divê ji gava xwe ya yekemîn a tevdanê li herêmê jî vegere. Kim Yo Jong li ser pirsa Koşka Spî bo danostandinan bi were ketiye têkliyê jî ev bersiv da. Bi vê şêwazê heyî careke din axaftin ne pêkan e. Manewreyên şer û dijminahiyê nikare bi hevkariyê re pêk were. Pyongyangê ji ber tetbîqatên leşkerî ya ku Dewletên Yekbûyên Amerîkayê bi Koreya Başûrî re pêk aniye helwest nîşan dabû. Pyongyangê vê yekê jî weke parçeyeke planên dagirkirina welat pênase dike. Dewletên Yekbûyên Amerîka û Koreya Başûrê jî vê yekê red dikin. Di vê navberê de tê payîn Blinken û Wezîrê Parastinê Lloyd Austin piştî serdana xwe ya li Japonya berê xwe bidin Koreya Başûrî. Senatoya Amerîkayê bi piraniya dengan berbijêrka din a Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden a bo posta Wezîra Navxweyê di kabîneya Biden de erê kir. Berbijêrka Wezîrên Navxweyê Deb Haaland di civîna doh ya Senatoyê de bi 51 dengên erê li beramberî 40 dengên na hate pesendkirin û bo yekemîn Amerîkaya resen ku karibe posteke wiha ya bilind di rêveberiya Koşka Spî de werbigire. Haaland li ser lîsteya Demokratan a endama Encûmena Nûneran ya Amerîkayê bû û bi erêkirina wê ji weke Wezîra Navxwe li Amerîkayê bûyereke dîrokî tê binavkirin. Serokê Koma Demokratan li Senatoyê Chuck Schumer jî piştî pesendkirina Haaland got, Senato karî bi pejirandina Haaland du caran dîrokê tomar bike. Ya yekemîn ji ber yekem Amerîkaya resene di dîrokê de bo postê Wezîra Navxweyê hatiye hilbijartin, ya duyem jî ew e ku yekem berpirsa Amerîkayê ya resene di kabîneya hikûmeta Amerîkayê de bê dîtin. All those in favor say aye. Mr. President, I ask Rêveberiya Siûdiyê piştî boykota malên Tirkiyeyê vê carê mifte li deriyê dibistanên girêdayî dewleta Tirkiyeyê yên li Siûdiyê xistiye, pênc dibistanên fermî yên dewleta Tirkiyeyê yên li Medîne û Mekkeyê hatin girtin. Li gorî medya Tirkiyê Rêveberiya Giştî yê Perwerdeya Derveyî Welat a girêdayî Wezareta Perwerdeya Millî ya Tirkiyê Ahmet Emre daye Meclisa Tirkiyê pênc dibistanên wan yên li Mekke û Medîneyê ji aliyê Rêveberiya Siûdiyê ve hatine girtin. Tê gotin dibistanên Tirkî yên li Siûdiyê jî dawiya sala 2020 ve hatine girtin. Ji dema mirina rojnamevanê Siûdî yê li Tirkiyeyê Cemal Xaşikçî ve heya niha aloziya di navbera Rêveberiya Siûdiyê û dewleta Tirkiyeyê de dewam dike. Siûdî destpêkê ketina malên Tirkî ji bo welat asteng kir, paşê qedexe danî ser şirketên Siûdî de da ku mal ji Tirkiyeyê nestînin. Tevî vê kar ji mutahîdên Tirkiyeyê re nehate dayîn, paşê jî bang li welatiyên Siûdî hate kirin ku neçin Tirkiyeyê. Her wiha bang li welatên xwe kirin ku kes neçin xwaringeh û berberên Tirkiyê û bi deriyên markêtan ve jî nivîsandine. Malên Tirkiyeyê jî nayên firotin û bi vê yekê jî helwesta xwe ya li hemberî Tirkiyeyê diyar kiriye. Ancak en iyisini birlikte yapabileceğimize inanıyoruz. Yani bizim. Xwepêşandanên li Myanmarê careke din bi xwîn bi dawî bû. Di xwepêşandanên li şeş navçeyên bajarê Yangonê de 12 kes mirin. Li gorî malpera nûçeyan Now ya Myanmarê artêşa darbekar li şeş navçeyên Yangon rewşa awarte ragihand. Di xwepêşandanên li welat de doh careke din li kolanan xwîn rijiya. Herî kêm 12 kes mirin. Berdevkê Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Stephen Dujarric di daxuyaniya çapemeniya rojane de ragihand ku ji yekê Sibatê heta niha zêdeyî 138 kes hatine kuştin. Di çapemeniya welat de jî ev dane bi qasî 160 kes têne ragihandin. Her çi qasî di qada navneteweyî de li dijî darbeyê bertek hebin jî lê artêşa darbekar ji kirinên tundiyê qet gavekê bi paş de navêje. Ji şeşê Sibatê ve bi daxwaza demokrasiyê li welat xwepêşandan têne lidarxistin. Heta niha jî zêdeyê 1500 kes hatine binçavkirin. Di demeke ku li welat pêla binçavkirinê didome, derxistina rêveberên hikûmetê li dijî wê a darbe hatiye pêkanîn jî derdikevin pêşberî dadgeha leşkerî. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya 20 deqe ji nûçeyên cîhanê û dibêjin heta roja pêşemê careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.